Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî bira hêja, gelî birayê misilman, em bernameke dî bi hevdû re na. Xwedayê alemê me jî û we jî efû mexfîret bike gunhê ma. Me bigihêne Pêxemberê me aleyhî selatu wesselam cînartiya Pêxembera li Cennetul Firdewsê, Cennetul A'layê, Cennetul Neîmê. Em îro behsa ka Xwedayê alemê çawa bi dest mexlûqa kiriya em ê bibêjin ji we re. Rûya El Îmamu Ehmed fî Musnedî, Îmamê Ehmed kurê Henbel di Musneda xwe de wilo gotiye ji Amirê kurê Uqeylî, Razîbûna Xwedê lê bê wiha gotiye, Ennehu qal, Qultu ya Resûlullah, Gom got ya Resûlê Xwedê, Eyne kâne Rabbuna qebla en yexluqes-semâvâti wel-erd? Ma berî got Xwedê xulqiyeta erd û asîmana bike Xwedayê me li ku dê bû? Qale wiha got, Kane fî ğemamin fewqehu hewaun we tehtehu hewaun. Di nava ewrekî de bû, binya wî jî hewa bû, serê wî jî hewa bû. Summa xeleqe erşuhu alel maî piştre Xwedayê alemê erşê xwe li ser avê çêkir. Ba'dekî ji ulema gotiye, El-Ğemamu huwe-s-sehabu, gotiye di vê derê de Ğemam, Xwedayê alemê got nava ewra de bû, yanî di nava sehaba de bû, nava wa ewrê got baran tê nav wa. Îxtîlaf kirine ulema fîma xeleqallahu qeblel-arşî, Xwedayê alemê got xulqiyeta însana kiriya berî erşê xwe. Demek gelê misilmana Rewahu Tirmizî an Ubadet binî Samit radiyallahu anhu dibê Pêxemberê Xwedê gotiye aleyhî selatu weselam ewwelê ku Xwedê xulqiyeta tişta kiriya Pêşî xulqiyeta qelemê kiriye. Qelema enzelî em jê re dibêjin. Çawa ev Quran kelamê Xwedê ye, bi wê qelema enzelî hatiye yazkirin. Ew qelem min nûr in, ji nûrê ye. Hineka gotiye ji lûlû a, lûlûê spî. Dirêjbûna wê mabeyne semay wel erdî, neqebêna wê weke neqebêna erd û asîmana ya. Hewqasî mezin a. Summa xeleqel lewha piştî qelemê Xwedê lewh nivîsand, lewhil mehfûz em jê re dibêjin, ku ilmê Xwedê di wê derê de ya. Ve huwe min durretin bayda. Ji du rê spî ye, Sefahîuha minel yaqûtil ehmerî, eme pelê wê ji yaqûtê sor in. Dirêjbûna wê jî neqebêna erd û asîmana ye û ferehbûna wê jî ji meşriqê heta mexribê heye, cihê ku rotê tê wê ve avêtin, cihê ku rotê ve çê ava. Ji Enesê kurê Malik hatiye riwayetkirin Xwedê jê razî bê, Qale qala Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem bê Pêxemberê Xwedê, Innallaha lewhan ehedun wechihî min yaqûtin hemra wel wechul axir min zumerdetin xedra. Xwedê lewh çêkiriye. Rûyê wê ne ji yaqûtê sor e, me got pelê wê ji yaqûtê sor in û wecihê wê jî ê dîtirê zubercedê kesk e û qelema wê jî ji nûrê ye, qelema enzelî ku em bêjin. Carkî dî Îbnû Ebbas gotiye Xwedê jê razî bê, Lemma xeleqa, çi zemanê ku Xwedayê alemê xuliqand, Xeleqallahu Teala el-qeleme, wextê Xwedayê alemê. Qelem xuliqand qeble en yexluqel xelqe berî ku însana çêkê Xwedayê alemê qelem çêkiriye. Ve huwe alel arşî Xwedayê alemê ser arş e. Suma nezere îleyhî nezrel heybetî pişte Xwedayê alemê bi nezera heybetê lê meyzand wiha got, Fenşeqe ku şeq biba ê ji bo ku yaz bikê. Wa qeterel mîdada û tê de di wê qelemê ve hibr hate xwarê. Çawa ku qelem bi hibrê ya tê yazkirin. Wa qala Ibnu Abbas innel qeleme meşqûqun yenbe'u minhu'l mîdadu îlâ yewmil qiyameti ew qelema Xwedê îdî hate şeqkirin îdî wê hibr jê ê xwarê heta qiyametê Xwedayê alemê yaz dike. Summa qalallahu piştre Xwedê dibêje lilqelemî ji qelemê re uktub yaz bika. Ya Rabbî we ma ektubu got ez nizam çi yaz kim ka ji min re bibêje. Qale uktub ilmî fî xelqî bîma huwe kaînun îlâ yewmil qiyameti. Got ilmê min yaz bike di nava însana de heta roja qiyametê. Se'dê kurê Mensûr gotiye, Inne ewwelu ma ketebel qeleme tiştê ku Xwedê qelemê yaz kiriye, tiştê pêşî enne tewwabu ez tewbeker im, ê ku bal min ve tewbe bike, Ala men taba li ser wa kesê ku tewbe dikin. Eger tewbe bikin ez ê tewba wa qebûl kim. Naxwe gelê misilmana em tewbe bikin di ara xwe Xwedê de ne li ber destê kesekî di nava cihê xwe de ya Rebbî ez poşman im xwezî min guneh nekiribana carkî dî nema dikim. Îbnî Ebî Hatem gotiye, Tiştê ku Xwedê pêşî qelemê yaz kiriya ji xeyn vêna tiştkî dî yaz kiriye, Inne rehmetî sebeqet xedebî, gotiye rehma min zora xezeba min biriya. Nexwe eger em xwe bidine ber rehma Xwedê, rehma Xwedê ji qehra wî bêhtir a. Wel aqwalu fî zalik kesîretun, gotinê alima di va tişta de zehftir hene. Îbnu Abbas gotiye Xwedê jê razî bê ji wî kurê wî ne, Ennel qeleme cera fî tilke seatî û di wê seatê de îdî carî bû ilmê Xwedê yaz kir heta qiyametê wê yaz kê. Wa ma qeddere min xeyrin we şerrin, piştre xêr û şer çêkir Xwedaya alemê. Îro xêr jî heye, şer jî heye, lê Xwedê aqil daye me gotiye yekî ji wan veqetêna. Wa seadetun we şeqawa, xerabûn jî çêkiriye û qencî jî çêkiriye. Gotiye bi aqilê xwe yekî ji wa veqetêna aqil daye me çimku nedaye heywana û vayê dîtir. Wa huwe qewluhu teala we gotinê Xwedê gotina Xwedê Wa kullu şeyin ehseynahu fî îmamin mubîn Çiqa tiştê ku heye me yaz kiriye di kîtabeka açiq de ye ku Quran e wa ya kîtabê beriya Quranê jî dua de hebû. Ey fil lewhil mehfûzî wa ya wite di lewhil mehfûzê de hatiye yazkirin. Umerê kurê As gotiye, Dibê min his kir ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam yeqûl, Keteballahu teala meqadirel exlaqî, Xwedaya alemê yaz kir qedirbûna însana, çiqa wê însan werine dinyayê, wê çiqa emir bikin û rizqê wa jî û tiştê wa jî hemî yaz kirin. Qebla en yexluqes semawati wel erd berî ku erd û asîman were yazkirin 500 salî. Wa hazel hedîs yedullu ala teqdîmil qelemî alel arşî, qelem pêşî çêkiriye, dûvre arş çêkiriye, wa ennehu ewwelul mexluqatî piştre ewwelê mexluqata jî çêkiriye, summa xeleqel lewhe ba'dehu. Piştre însan çêkirina Erwah heywan çêkiriye û piştre lewh jî piştî wa çêkiriye. Ji Ibn Abbas hatiye rêwek Xwedê jê razî bê ennehu qal lewhen min durretin beyda Xwedê lewheka spî çêkiriya yenzuru fî kullê yewmin çiqa roja guhayî Xwedaya alemê lê dinerê 360 nazarî lê dinerê li wê lewhê fefî kullî nazretin yexluqu Di kulê nazarekê ji wanakê de yexluqu çê dikê. Çeşîtê tişta çê dikê, ne sadece insana tenê çê dikê. Û weyerziqu xelqê jî çê dikê û rizqê wa jî yaz dikê. Miqdarê wa jî yaz dikê. Weyemîtu weyuhyî ê ku wa dimirênê, ê ku wa sax dikê. Yanî bi çêbûnê. Nexwe weyef'elu ma yeşa Xwedê çi bike karê bike. Di ayetekî de wiha gotiye, Ela lehul xelqu wel emru tebareke Allahu rabbul alemîn. Ew Xwedayê wisa ye ku însan çêkirina û emrî wan kiriye ku tê tiştê qenc bikin, mena xwe ji tiştê pîs bikin. Û Xwedayê alemê bilind e û Rebbê alemê ye, Xweyîkerê alemê ye. Ve huwe qewluhu teala ew gotina Xwedê, Ve ma tehmilu min unsa ve la ted'u illa bi'ilmihi ve ma yu'emmeru min mu'emmerin ve la yenqusu min umrihi illa fi kitabin inne zalike alallahi yesir. Xwedayê alemê ti pîrek zarokekê bar nake ku nizanibe illa ya kurika ya keçika. Û Xwedayê alemê çi her tiştê ku were danîn bi ilmê Xwedê ya. Çi tiştê ku were tamîrkirin bi ilmê Xwedê ya. Di vir de gelê misilmana umr jî tê gotin û bajar jî û gund jî têne gotin. Û tiştek ji hakimiyeta Xwedê nayê xwarê illa Xwedê pê dizanê. Demek gelê misilmana inne zalike ava ha jî li ser Xwedê alallahi yesîr rehet a. Hîç ne zor e. Kun feyekun. Bêje bihalo biba wê wiha bê, bêje wiha biba wê wiha bê. Na Xwedê me gelê misilmana Xwedayê alemê wextê xulqiyeta me kir pêşî qelem çêkir. Dûvra Xwedayê alemê însan çêkirin. Piştre Xwedayê alemê lewhil mehfûz çêkir. Û her tiştê me jî xistiyê da û ji me re got. Ornekî ji we re bibêjim, mesela mîmarek wê xanîkî çêkî. Feqet hê çê nekiriye hemikî li ser qartonekê yaz dikê. Ser kaxezekê yaz dikê. Dibê hevqa demir wê çiyê, hevqa beton wê çiyê, Wê şikilê wî wiha bê, hevqa qet wê di kevnê de, hevqa metreqerê wî wê ki çêbin, li ser kartonê şanî muşteriyê xwe didê. Pekî Xwedakî wisa go nikaribê weke wî mihandizî bike û 100 mihandizê wilo jî berî go me çêke Xwedaya alemê ev xulqiyeta me hemika hazir kir û hê sûdmîşî alemê dike. Demek gelê misilmana em çawa çê bibin şikilê me çê kir û guazê filan kes û filan kesên me dunyayê û ji wa zurriyetê çêkim, hineka jî na dime wa, hineka jî keçika dime wa, hineka jî kurika dime wa. Rizqê hineka jê, emrê hineka jê ya du sal in, ya sê sal in, ya pênc sal in, ya deh sal in. Weya û te 100 sal a, weya û te 1000 sal a. Xwedayê alemê jî ji her kesî diha meztir a. Gerek e li gorî wê em ilmê Xwedê ne weke ilmê me ya. Hîç ilmik nagihije ilmê Xwedê. Ilmê Xwedê li serê me hemika re ya. Aqilê Xwedê serê me hemika re ya, gera Musa baweriyê pê werênin. Û qudreta Xwedê li ser ya me teva ya. Hûn tev de bimêne di emanetê Xwedê de. û tefekur bibin di erd û asîmanê Xwedê de ka Xwedê çawa çêkirina. Tefekuriyê bikin ema Xwedê tê de bibînin bê Xwedê çawa avê dikişênê qehfê spîndarê, bê çawa Xwedayê alemê avê dikişênê gelek cihê dîtirê pel bi pel waşîn dikê û Xwedayê alemê sunmîşî alemê dikê. Wê heba hişk em tavêjne erdê, ema Xwedê wê nerm dikê, dîşe ji me re dixê çeşîtê uruna bal me ve dişiyênê. Hûn tev mêne di emanetê Xwedê de tefekkur û aqiliyê bikin, tedebburê bikin înşeallahu teala em tev de jî wê Xwedê zehf li me were rehmê.